Dema xweş be bînerên hêja îro 4 Adar 2021 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserî cîhanê rodan em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja barageha Amerîka ya Eyn Esed ya li rojavayê paytexta Iraq Bexdayê bi 10 mûşekan hatibû hedefgirtin. Êriş li dijî baregehê li Washingtonê dengeke zêde veda. Wezareta Parastinê Pentagonê û Koşka Spî li ser mijarê daxuyaniyên cuda dan. Pentagonê got di êrişê de kesek miriye, Koşka Spî jî ragihand ku ger pêwîst bike wê careke din bikevin tevgerê. Baregeha leşkerî ya Amerîkayê ya li Eyn el Esed ya ku leşkerên Amerîkî, Iraqî û koalîsyona navdewletî tê de ne, doh bû armanca mûşekan. 10 mûşek li baregehê ketin. Heta niha ti aliyî ev êrîş li xwe negirtiye. Baregeha Eyn el Esed 193 kîlometreyan li rojavayê Bexdayê ye. Par ji aliyê Îranê ve ji bo tolhildana Qasim Suleymanî û Muhdîl Muhendis ev baregeh hatibû hedefgirtin û gelek ziyan lê bûbû. Êrîşa li dijî baregehê Washington xist nava tevgerê. Ji sazî û rêxistinên welat daxuyanî li pey hev hatin dayîn. Wezareta Parastinê Pentagon li ser êrîşê daxuyaniyek da. An initial group, one team of 222. Berdevkê Wezaretê John Kirby diyar kir ku di dema êrîşê de xebatkarekî Amerîkî krîza dil derbas kiriye û miriye. Kirby da zanîn ku niha hêzên Iraqî têkildarî êrîşê lêkolînê dikin. Wezîrê Amerîkê her wiha anî ziman ku di dema êrîşê de pergala parastina esmanî ketiye tevgerê û li ser êrîşê Wezîrê Parastinê Lloyd Austin jî hatiye agahdarkirin. 15 û 22 Sibatê hêzên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê yên li Balafirgeha Hewlêrê û Herêma Kesk a Bexdayê bûbûn armanca êrîşan. 26 Sibatê jî hêzên Amerîkî li dijî çekdarên Îranê ya di navbera sînorê Sûriye û Iraqê de kiribûn hedef. Li gorî Çavdêriya Sûriye Mafê Mirovan herî kêm 22 çekdar hatibûn kuştin. Êrîş di rojeva Koşka Spî de bû. The president's view is well known. We all know it quite well about why mask wearing. Berdevka Koşka Spî Jennifer Psaki di daxuyaniya çapemeniya rojane de îşaret bi êrîşê kir û got, Em rewşa li herêmê ji nêz ve dişopînin. Em ê bi lez tevger nekin û biryarekê zû negirin. Lê eger pêwîst bike em ê careke din bikevin tevgerê. Last month you made it very clear that. Bi nêzîkbûna civîna welatên Yekêtiya Ewropayê ji ber binpêkirinên dewleta Tirkiyê yên li Rojhilatê Derya Spî, Serokkomarê Tirkiyê Erdogan paketa reformê eşkere kir. Dema paket eşkere dikir jî qala girtina partiya HDP'ê dihate kirin. Peymangeha Parastina Demokrat ya Amerîkayê di vê derbarê de bang li rêveberiya Joe Biden kir ku bi derewên Erdogan yên parastin û başkirina mafê mirovan neyê xapandin. Peymangeha Parastina Demokratîkê ya Amerîkî bang li rêveberiya Joe Biden kir ku bi sozên Erdogan ên parastina mafên mirovan neyê xapandin. Tirkiyeya binpêker ku kirasê demokratîkê li xwe kiriye û li binên zindanê wê bi sedhezaran sivîl bêsûc girtîne, li seranserî welêt bi girtin, binçavkirin û bikaranîna her cûre rêbazên zordariyê, bêdengkirina azadîxwazan tevî bangên navneteweyî didomîne. Yekê vê mehê 170 parlamenterên Kongresê bi daxwaznameyekê bang li rêveberiya Joe Biden kiribû ku rê li ber binpêkirinên Tirkiyê yên mafên mirovan bigire. Her 170 parlamenteran diyar kiribû ku Erdogan û AKP dozgeriya Tirkiyê lawaz kiriye, hevalbendên xwe li desthilatên leşkerî û îstixbaratî bi cih kirine. Piştî nameya Kongresê bi rojekê, Erdogan mîna her carê soz da ku 393 destpêşxeriyên çaksazkariyane ji bo mafên mirovan pêk bîne. Peymangeha Parastina Demokratîkê ya Amerîkî di vê çarçoveyê de bang li rêveberiya Joe Biden kir ku bi sozên Erdogan ên başkirina rewşa mafên mirovan li Tirkiyê neyê xapandin, li aliyekî sozan dide, li aliyê din jî binpêkirinan didomîne. Ji xwe herî dawî parêzbendiya parlemanî ji ser 21 parlamenteran rakir. Meha borî jî 54 endamên Senatoya Amerîkî bang li Biden kiribû ku Erdogan ji ber binpêkirinên mafên mirovan rawestîne. Bangên Amerîkî yên rawestandina binpêkirinên mafên mirovan li Tirkiyê. Helwesta Kongresê ya ku piştgiriya girtina rêkarine tundtir dijî hikûmeta Erdogan dike, nîşan dide. Nameyên Encûmena Parlamenter û Senatoyê piştî destpêşxeriyên berê yên sizakirina Erdogan tên. Li gorî Peymangeha Parastina Demokratîkê, Erdogan niha bi sawekê re rûbirû bûye û fişarên rêveberiya Biden li ser wî guhertineke erênî ye. Di demekî de ku kirinên rejîma Erdogan têkiliyên welatê wê bi Amerîka û welatên Ewropî re asteng kirine Serokkomarê Dewleta Tirkiyê Erdogan ji bo çareserkirina vê rewşê ketiye nava hewldanan. Dewleta Tirk ji bo xêzkirina sinorê deryayê jî dixwaze dest bi danûstandinên bi Misir re bike lê Qahîre mercên beşdariya Qibris û Yûnanistanê di danûstandinan de daye pêşa Tirkiyê. Sayın Cumhurbaşkanı uzun bir aranın ardından yeniden görüşüyoruz. Di çarçoveya hewldanên asakirina têkiliyên xwe bi Fransayê re, Serokkomarê Tirkiyê Erdogan pêwendiyeke vîdyoyî digel hempîşeyê xwe yê Fransî Macron pêk anî. Li gorî daxuyaniya Serokatiya Tirkiyê, Erdogan di vê peywendiyê de destnîşan kir ku Tirkiye û Fransa weke du hevalbendên xurt di NATOyê de dikarin gavne girîng ji bo aramî û ewlehiya herêmê bavêjin. Erdogan bavê terorê îdîa kir û got, Em dikarin bi hevbeşî şerê rêxistinên terorîst ku gefê li welatên me dixwin bikin. Em dixwazin Tirkiye û Fransa bi hev re bi vê yekê re bin. Lê bi salane têkiliyên her du serokan astengdar in, ji lewra Parîs bi haydarî li van daxuyaniyên Erdogan dinêre. Wezîrê Derve yê Fransayê Jean-Yves Le Drian da xuyakirin ku Tirkiye dest ji çixandina Fransa û Yekîtiya Ewropayê berdaye û heta Enqera gavne ber bi çav navêje wê têkiliyên wan lawaz bimînin. Konusunu Mısır'la müzakere edebiliriz. Kendi aramızda da ileride bir anlaşma. Ji aliyekî din ve Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu ragihand, dibe ku Tirkiye û Misir derbarê xêzkirina sînorên deryayî li rojhilatê Deryaya Spî danûstandinan bikin. Çavuşoglu got, Misirê di planên xwe yên pişkinînê de rêz li sînorên me yên deryayî girt û em vê yekê erênî dinirxînin. Lê li gorî çavkaniyan Qahîra li ser beşdariya Qubros û Yûnanistanê di danûstandinan de rij de. Ewropiyên ku aliyekî peymana nukleerî ya bi Îranê re ne, dest ji pêşnûme biryara ku wê pêşkêşî Saziya Enerjiya Atomê ya Navneteweyî bikira berdane. Di pêşnûme biryarê de ku Dewletên Yekbûyên Amerîkayê piştgirî dida Almanya, Fransa û Qraliyeta Yekbûyî, betalkirina hin kontrolên bernameya nukleerî ya Tehranê şermezar kirin. Li gorî nûçeya AFP ku agahiyên xwe dispêre çavkaniyên dîplomatîk, pêşnûme biryar wê pêşkêşê dengdanê neyê kirin. Fransayê duyê Adarê di daxuyaniyekê de ragihandibû ku ji bo şermezarkirina biryara Îranê wê pêşnûme biryarekê pêşkêşê Saziya Enerjiya Atomê bikin. Serokkomar Emmanuel Macron jî di axaftina xwe de ya bi telefoniya ji Serokkomarê Îranê xwestibû ku ji bo bicih anîna sozên xwe jestên eşkere bike. Îranê jî li hemberî qebûlkirina biryareke bi vî rengî hişyariyek nû dabû. Berdevkê hikûmeta Îranê Elî Rabî diyar kir ku di demeke wiha de hewl tê dayîn peymana nukleerî bê rizgarkirin, qebûlkirina biryareke wiha wê karibe hewldanên heta niha hatine kirin pûç bike. Rabî diyar kiribû ku Îran bi çareseriyeke danûstandinan re ye. Bîlançoya darbeya bi xwîn ya li Myanmarê her roja ku derbas dibe girantir dibe, Neteweyên Yekbûyî ragihand ku zêdeyî 38 kes mirine û Artêş tevî hemû zextan jî ji ya xwe danakeve. Dengê xwepêşandêrên Myanmarê ya li dijî artêşa darbekar li nava welat vedide. Neteweyên Yekbûyî rapora xwe ya derbarê rewşa li Myanmarê de eşkere kir û got, Heta niha 38 xwepêşandêr ji ber êrişa artêşê hatine kuştin. Nûnera Neteweyên Yekbûyî ya bi taybet Myanmarê Christina Borgner jî diyar kir ku di dîmenên li welat mirovan matmayî dihêle û da zanîn ku sê Adarê Piştî darbeyê roja herî bi xwîn bû. Li gorî agahiyan ji yekî Sibatê roja destpêkê ya heta niha zêdeyî 50 kes hatine kuştin û bi sedan jî birîndar hene. Neteweyên Yekbûyî ragihand ku 1700 kes hatine binçavkirin û ji van 29 jê rojnamevan in. Tevî zextan jî artêşa darbekar gavan paş de navêje û dibêje ew ji hemû rewşekê re amade ne. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Ned Perîs di daxuyaniya çapemeniya doh de bang li qada navneteweyê kir ku li dijî artêşa Myanmar ya tundiyê li dijî gel pêk tîne xebateke hevpar were meşandin. Perîs daxwaz ji Çînê kir ku bandora xwe ya li ser artêşa Myanmarê zêdetir bike. Ya ku xuya dike artêşa darbekar wê zextên li ser xwepêşandêran zêde bike. Piştî polîsên li avahiya Kongreya Amerîkayê hişyariya ku dibe komên çekdar êrişî avahiyê bikin, Senatoya Amerîkayê civîna xwe ya plankirî betal kir. Rêveberiya Polîsên Kapîtal a avahiya Kongreya Amerîkayê bi daxuyaniyekê ragihand ku hin agahî bi dest xistine ku dibe îro komên çekdar êrişî avahiya kongreyê bikin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku polîsên Kapîtalê bi saziyên din yên ewlekariyê re dixebitin da ku gefên li dijî avahiyê rawestîne. Biryar bû ku îro rûniştineke ji bo nîqaş û dengdayîna li ser qanûna polîsan were lidarxistin, Lê belê endamekî Partiya Demokrat ragihand ku ji ber sedemên ewlekariyê tevahî plan hatine guhertin. Neteweyên Yekbûyî ji bo şopandin û piştevaniya bi agirbesta li Lîbyayê re komeke biçûk li herêmê bi cih kir. Berdevkê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Stephanie Dujorg di daxuyaniya çapemeniya rojane de li ser rewşa Lîbyayê agahî da. Stephanie Dujorg diyar kir ku wan komeke ji bo şopandin û piştevaniya bi agirbesta li Lîbyayê re şandine herêmê. Ev kom wê li gel Komîsyona Leşkeriya Hevbeş kar bike. Dujorg li ser mijara koma ku ji bo welat hatî şandin agahî parve nekir. Beriya niha Neteweyên Yekbûyî ragihandibû ku ji bo şopandina agirbestê ew ê komeke ji şopînerên navneteweyî li herêmê bi cih bikin. Komîteya Hevbeş ya Leşkeriya Lîbyayê jî Neteweyên Yekbûyî daxwaza şandina komeke bê çek û bê cilên leşkerî ya ji bo şopandina agirbesta li herêmê kiribû. Her wiha komîteyê ji Neteweyên Yekbûyî daxwaz kiribû ku hêzên biyanî yên li welat di zûtirîn demê de jî ji welat werin derxistin. Wezîrê Karê Hundirîn yê Fransayê Gerald Darmanin diyar kir ku piştî qebûlkirina qanûna xurtkirina hurmeta li pîvanên komarê wê ji 89 mizgeftên bi gomana cihêkariyê kontrolê bikin. Gerald Darmanin ji senatoran re axivî û got, Piştî ku qanûn kete meriyetê di nava hefteya bê de ez ê 89 îbadetxaneyên cihêkar bi servîsên Wezareta Karê Hundirîn bidim kontrolkirin. Li gorî xala 44emîn a pêşnûme qanûnê, îbadetxaneyên ku nefret û tundiyê teşwîq dikin yan jî hêzên dide karên bi vî rengî ji aliyê saziyên dewletê ve ji bo du mehan dikarin bêne girtin. Ev tedbîra nû çarçoveya qanûna têkoşîna li dijî terorîzmê ya sala 2017an berfirehtir dike. 89 îbadetxaneyên ku wezîrê qalê dike li Swîsê bajaran û tê gotin bi baldarî têne şopandin. Dermanên ragihand ku piştî kontrola 56 mizgeftan ên hefteyên dawî 17 mizgeft hatine girtin û diyar kir ku eger dixwazin ji nû ve dest bi kar bikin divê li gorî pîvanan tevbigerin. Afin de renforcer les principes républicains. Li qada Times ya New York reklamên li dijî Erdogan hatin daliqandin, rejîma AKP'ê li dijî vê yekê bertekên mezin nîşan dan û ketin alarmê. Yek ji qadên herî binav û deng yên Dewletên Yekbûyên Amerîka û cîhanê li qada Times ya New Yorkê li dijî Erdogan reklam hatin weşandin. Rêkxistina parêzvanên Tirkên hatine bêdengkirin ya li Dewletên Yekbûyên Amerîka kar dike, di reklamên ku weşandî de tê gotin Stop Erdogan ango Raweste Erdogan. Berdevkê AKP'ê Omer Çelîk li dijî van reklaman bertek nîşan da û weke her demê ev yek bi kareke terorî bi nav kir. Çelîk careke din qala têkoşîna xwe ya li dijî van kirinan kir û ji bo reklamên jî Fethullah Gulen tawanbar kir. Hate gotin li dijî reklamê lêpirsîn hatiye destpêkirin. Eylem planı ile ilgili bir takım çalışmalar var. Onları değerlendiriyor MYK'mız. Bunlarla ilgili Brîtanya Mezin li gel peymana bi Yekîtiya Ewropayê re kontrola li ser sinorê Îrlandaya Bakur şikandiye, ev yek jî bû sedema ku nerazîbûn li Brukselê derbikeve. Li gorî peymana ku Qraliyeta Yekbûyî piştî derketina ji endamên Yekîtiya Ewropayê îmza kir, Brîtanya Mezin wê ji yekî Adarê û pê ve dawî li kontrola berhemên xurekê ya bi Îrlandaya Bakur re bianiya. Lê belê Brîtanya Mezin a ku ji Skoçya, Galler û ji Galler û her wiha ji Îngilîstanê û hin giravan pêk tê, dema kontrola xurekan a bi Îrlandaya Bakur heta yekê cotmehê dirêj kir. Komîsyona Yekîtiya Ewropayê nerazîbûn nîşanî vê yekê da. Li gorî komîsyonê, peymana navbera Yekîtiya Ewropa û Brîtanya Mezin ku ji yekî çileya 2021 û pê ve kete meriyetê, tê binpêkirin. Alîkarê Serokê Komîsyonê Maris Safiov diyar kir ku biryara yekalî ya hikûmeta Brîtanyayê cihê fikaran e. Rêveberiya Brîtanyayê jî diyar kir ku ji bo şîrket xwe li gorî guhertina piştî Brexitê sererast bikin, dema kontrolê hatiye dirêjkirin. Fona Alîkariya Zarokan a Neteweyên Yekbûyî ragihand ku ji ber vîrusa koronayê zêde salekê ye 168 milyon zarok ji dibistanên xwe dûr ketine. UNICEFê diyar kir ku girtîmayîna dibistanan wê bi xwe re encamên xirabnak ava bike. Fona Alîkariya Zarokan a Netewên Yekbûyî UNICEF rapora xwe ya têkildarî vîrusa korona û bandorên wê ya li ser zarokên xwendevan eşkere kir. Rêxistinê diyar kir ku ji ber vîrusê li gelek dibistanan xwendin hate rawestandin û deriyê dibistanê hate girtin. Ji vê yekê jî zêdeyî 168 milyon zarok bandor bûne. Li gorî UNICEFê di navbera Adara 2020 an heta Sibata 2021ê de li 14 welatan dibistan girtî man. Rêvebera UNICEFê Henrietta Edgefor bal kişande li ser xeteriya girtina dibistanan ya ji ber vîrusê û wiha got, Her roja ku derbas dibe û xwendevan ji xwendina rûbirû dûr dikevin, bandoreke sereke dike. Êdî asta zanistê bi baş dikeve. Kesên ku derfet di destê wan de neyê jî berdêleke ji her kesî girantir didin. Henrietta Fore îşaret bi domandina saleke din ya vê rewşê kir û ev tişt anî ziman, Em nikarin heqê çûyîna xwendevanan ya bi awayekî sînordar ya di nava sala duyemîn de bidin. Ji ber vê yekê divê pêşengî ji bo karkirina vekirina dibistanan be. UNICEF hişyarî da ku di rewşa girtî mayîna dibistanê de vê carê wê bandoreke hilwişîner bi xwe re çêke. Ev yek wê encamên di temenê biçûk de zewac yan jî karkirin bi xwe re zêde bîne. Li gorî UNICEF welatên ku herî zêde dibistan lê girtî mayîn jî Panama, El Salvador, Bengladeş û Bolîvya ne. Ji ber vîrusê li seranserî cîhanê di xwendina 888 milyon zarokî de qutbûn çêbû. Fona Alîkariya Zarokan a Netewên Yekbûyî UNICEF da xuyakirin ku dema zarok li dibistanê vegeriyan wê demeke ya fêrbûnê hebe. Xeyalên jiyaneke xweş di nava pêlên deryayê de bi dawî bû Rêkxistina Koçberan ya Navneteweyê ragihand ku simsaran li deryaya navbera Cibûtî û Yemenê de 80 koçberên li nava keştiyê avêtina avê û herî kêm 20 kes mirine. Rêveberê rêkxistinê yê li herêma Rojhilatê Afrîka û Qiloçên Afrîka Muhammed Ebdeker bi peyameke li ser hesabê xwe yê Twitterê agahî da. Muhammed Ebdbekir got, Ji keştiya ku diçû Yemenê simsaran 80 koçber ji keştiyê avêtine û herî kêm 20 kes mirine. Cenazeyê kesên mirî li peravên Obak ya Cibotiyê hatine dîtin. Bi hezaran koçberên Afrîkî yên dixwazin Kendava Afrîka derbas bikin û xwe bigihînin Yemenê bi mirinê re rû bi rû dimînin. Di nava şeş mehên dawiyê de Ev felaketa sêyemîn e ku bi serê koçberan li herêmê tê. Heta niha zêdeyê 70 kes mirine. Sîmsarên mirovan ji ber tirsa ji hêzên ewlekariyê car caran koçberên di keştiyê de hemûyan diavêjin deryayê. Berê bînerên hêja bûyer û geşedanên herî sereke û balkêşên li seranserê cîhanê me hewl da di nava 20 deqiqan de ji we re pêşkêş bikin. Heta roja şemiyê bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.